ڕێڤەبەریە کلۆبا هیلالیا وەرزشی کو di sê werzên dawiyê de bû şampiyona Lîga Sûriyayê li ser astê jinan li dijî hejmareke yarîzanên xwên Kurd biryarên tund wergirtine. Kaptin reş û rahênerê tîma jinan ya Hilal ya Rojavayê Kurdistanê ye. Ji Rûdawê re got ji ber helwesta lîstikvanan bû hevxemiya wan li gel malbatên şehîd û girtiyan ku nedixwastin helkeftê bi serkeftina xwe bikin dema ku li Şamê vedgerina Qamişloyê rêveberiya ew ê yanê 25 yarîzan û desteya îdarî cezakirin e. Li gorî gotina Kaptin reş û rêveberiya yanê weke ceza li hemberî vê helwesta yarîzanên Kurd ji beşdarnebûna wan biryar daye wan yarîzanên Rojavayê Kurdistanê ji beşdarîkirina ji palawanêtiya Rojavaya Asya bêbeher biket ew hatina ragirtin. Ji bilîveyekê biryar daye mûçe û mafên darayiyên evan yarîzanên Kurd yên yaneya Hilal nehêne dayîn. Demekî da ew şampiyonin roleke serekî diyaneya xwe da lîstibûn. Kiloba Hilal ku navenda wê li bajara Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ye. Di Lîgên Fermiyên Sûriyeyê de dilîze. Di salên dawiyê de bi saya stêrkên xwên Kurd kariye serdestiya xwe di astê futbola jinan ya Sûriyeyê da nîşan bide. Tîma jinan ya Hilalê li bajarê Qamişlo piştî ku li ser tîma jinan ya parêzgeha Himsê bi serketin bû cara sêyemîn li pey hev bû şampiyona Lîga Futbolê li ser astê Sûriya da astê jinan da. Ji ber vê ev tîma Rojavayê Kurdistanê xwedana destkeftên gelekên zêde û bilind e. Lê ji ber ku helwest nîşan dane ji bo rêzgirtin ji malbatên şehîd û girtiyan amade nebûn aheng û dîlanê bikin biryara cezakirina wan hatiye dayîn.